Belê temaşevanên hêja bernama me ger û geş Serhedê berdewam e. Niha em gundê Taşîçayê ava Mesiyan e. Hevalê me Îsa heye, em ê Îsa re piçikekî ser ava Mesiya gund gundîtiyê sohbet bikin. Merheba kekê. Merheba birê min. Wela heyata me em gundî ne, gunda rûdinên. Navê gundê me ava Mesiya. Berê mesela ji wî çemê me yê jêrê de mesî zehf hebûn. Ji wêya mesela navê gundê me dayîne ava Mesiya. Wela heyata me em heyên re uğraşmış dibin. Mal cîtiye, gê diçinin, nan diçinin. İşte heyata me hesa dewam dike diçe. Gundê me jî. Yanî gund zêdetir çi kar dike? Heywan kîjan heywana çêleka xwayî dike yan pez xwayî dike? Pez gundê me de tune. Pez gundê me de dewar heye. Berê hebû niha tune. Niha pez gundê me de niha dewar xwî dikin. Mal cîtiyê dikin, ticaretiyê dikin. Zeviya davêjin, cih davêjin. Pincar gundê me de yetişmiş nabe. Gîha ye işte ev tiştana em karê înşaatê dikin. Înşaatçî ne, gi meslek meslegê wan gi înşaatçî ne. Derdikevine qurbetiyê diçine dişûlka dixebitin. Belê vira niha em basmê dibînin vira sergîn mergîn hene dikarî piçikekî behsa wan jî bikî hûn sergîna basma xwe ça çê dikin sergînê xwe çi dikin piştra sergînê xwe difiroşin yan ji bo şewatê ji bo zivistanê ji ber ku serhedê zivistan piçikekî zexm derbas dibe. Welatê serhedê em wan kerma mesela zivistanê gubra heyî ne em derdixin rast dikin û hewlê barî dûz dikin ziha dibe avî qaydeyî dibirin û paşê jî dixine qelax û ta ew hanê mesela dine ser hev zivistanê dibin dişewitînin. Ez bawerim mînanî berê sergîna naşewitînin. Piçikekî zêdetir komir jî ketiye gunda. Tabii komir he hinek hene komirê qulamış dikin hinek hene vana qulamış dikin. Balî madî duruma însîn e işte. Boy tendûrê boy nan petinê işte em van îşa van kara dikin. Di navê gundê ava Mesiya ye. Mesiyê gundê we zêde ne ji bo çi gundê we re gotina ava Mesiya? Mesela ça dikirin avan jêra mêrg hebûn. Tayîn dihatin mesela cew çê dikirin didane ser mêrga av didan sibîz û êvarê didane ser sibîz diçûn denê nava mêrgê tijî mesî dibû. Sewet hebûn cemetiya ka giha tayîn dihatin olix çê dikirin sewet dihatanîn mesela mesî dikirin. Mesî tijî sewetê dibûn diçûn derdixistin dixistine torba tayîn dihatin. Karê me. Niha havîne dema gihadirûn nondirûnê ye hûn non didirûn giha didirûn pişt re îşê we çi axirî hûn çi dikin gund sibê zû çi dikin êvarê çi dikin êvarê wek mînanî berê cemaet hev tov dibe yan tov nabe. Ça top nabe top jî dibe xewla aşeviya me heye mekteba me çêbiye îşek soruneke me hebe em çin aşeviyê de rûdinê xeber didin. Wextê îş emel jî mêrik sibê zor radibe motora wî hebe siyar dibe xwe re diçe mesela be serê zeviya xwe be serê çayira xwe cayê xwe diçine wextê nan nanê xwe diçine ya partos dertê ya partosê diva diçinin partosê tîn tên ke hinek gezerê va lê hinek qere partos heye tîn tên bar dikin tîn tên bêdere xwe dikutin cemey mal cîtî ye memleketê me hane em heyata me ha derbas dibe. Dema we her tim gund derbas dibe ne wisa? Dema me yani genç olarak gelekî qurbetçi ye. Gelekî we qurbetçi ye derbas dibe. Gelekî qurbet e. Emrê genca gelek qurbetê re derbas dibe. Ya me xwe jî mesela yê yaşî mesela 40 50 sal be jî xwe re mala xwe ne ayla xwe soruna ayla xwe hel dike. A mesela malê xwe dinêre, îşê xwe, karê xwe dinêre. Belê, spas dikin. Teşekkür dikim. Belê temaşevanên hêja em ê bernama xwe gundê Ava Mesiya berdewam bikin em tevahî gund bigerin. Hetanî mexrebê. Çû jê re dixewitî bi çenînga arya got sibê şefeqê dibe pê dasê ve. Sa genim diçinî pê pê dasê ve genim diçinî ê heta nîvê şevê dibû tarî got got hê we hindik çîniye. Apê wisa dikir a. Apê min sa dikir. Cam got wek mînanî berê tirpan tune ne êdî biçe duwer ketine ve. Piçe duwer ketinî xwedî ew kamam rawne temam temamî biye parto temamî biye gezer nav sop da. Îş temamî berê pîrek dihatin temam dû zilama dişxulîn daha pîrek naşxulin keşî naşxule. A tu bala xwe dê ema a karê dinyayê yê. Axirê apê Mihemed tu qet çi dikî gund hela behsa xwe bike çîrokê te çi ne qet tu çend sal e vî gundî he tu behsa xwe bike. Îsal îsal dêmekî emrên bîye 70 salî 70 salî tê bîra min dehê wî hêç. 60 sal, 60 sala em vî gundî dane. Wele em reşberiyê de uğraşmıştın. O çîrokê me çi bin? Wele wekî dinê ev em najî heyan cîtiyê me çiye wera zozan kerge em zozanê ne. Tu çi kîjan zozanê? Kînga va çi zozana? Diçine wargê mala Hejdar em çine wê derê li Kanya Gêlisiyê em çine wê derê me daniye em ji xwe re wê derê ne. Axirî hûn zozana de çi dikin? Çend meha zozana disenin? Sê meha lê dimîn sê meh çar meha. Em li zozana dewarê me yê ticaretê lê ye. Em li wê derê niha zarok berin ez hatime. Lê can lê can lê canê lê tew canê min bi xulamê lê can lê can lê canê lê tew canê min bi xulamê. Lê can lê can lê canê lê lê can lê Em hatine ber çemekî vî gundî navê xwe vî çemî girtiye em ê niha ser çem piçikekê hevalê xwe yê Oktayê re biaxivin. Kekê tu dikarî piçikekî behsa vê çemî bikî behsa gund bikî ji ber ku navê gund ava Mesiya ye ez bawerim demekî Mesî niha vê golê de avê de zehf bû niha kêm in ez bawerim. Piçikekî behsa wî bike. Çima bi re gotin ava Mesiya? Eva gundê me navê wî li ava Mesiya ye. Eva gunda berê ava wî pir zehf bûye. Ji berê mesî tê de pir bûn. Niha av kêm bûye. Dine ser çayir û zeviya. Avê ya niha kêm in notî berên mesî tune ne. Ji bona wê karê navê gund danîne ava Mesiya yanê. Berê Mesî zef bûn em zar bûn em dihatin yanê kêreka ata şilî bibariya baran bibariya me dihaşt devê rê devê çêm ji Mesî isa didane ser çayîr û zeviya sal pir û me to dikir tê bîra me niha ew Niha jî Mesiya digirin yan Mesî dê hema hema qediyane? Av Mesî zef e niha avê me hinekî kêmasî ye. Av niha tune ne. Av çima kêm bûye? Yanî berf mînanî berê berf nabare yan zêdehî çayir mayîra av didin, zevî av didin ji ber wî tune ye. Belê zevî çayir têne avdanê. Gundê jora me Xerbegul he, Avîzer he. Ji wê derê çayir zevî têne avdanê. Notî berê pir baran nabare. Ji bona wê karê de avê me kêmaystin e. Mesî notî berê tune ne yanî ne notî berê mesî gund tune ne berê pir zef û. Peki ev av li ku tê yanî kê kê derê dizê tê li vir diçe ku? Xerbegulê ji av ji van gunda de bîleşmîşê hev de her gund av tê ji gundê me re derbas dibe berê avê me zef û na. Ja niha ev av diçe diherike diçe tev li kîjan çemî dibe? Tev Muradê dibe serê riya gund devê cedê teva ji ava Muradê dibe av diçe wê de. Tev li çemê Muradê dibe Murad jî diçe tev li Dîclê Firatê dibe. Ê baş em spas dikin. Belê temaşevanên hêja em niha gera xwe beşekî cuda didomînin. Temaşevanên hêja gera me ger û geş berdewam e. Em hatibûne ava Mesiya, gundê ava Mesiya. Em niha jî gund piçikekî dûr ketin, me got hela em piçikekî pale bibînin, pala ra axaftin bikin. Ji ber ku îdî mînanî berê pale nemane, bîçer hene, bîçerdewer hene. Lê me çend heft pale dîtin ku tirpanê îdî zeviya diçinin. Me got em piçikekî wan re sohbet bikin. Em ê niha tevayî wan re sohbet bikin. Ber bi wan diçin. Tu çi dikî piçikekî behsa bike behsa xwe bike. Gihê biçinin. Em ji tirpana xwe dikutin em ê rabin em sê hewin em ê rabin gihê biçinin. A du şilî barî me giha neçinî. Hinek gihayê me ma em ê rabin wiya biçinin em ê paydos kin biçin mal. Ez barim tirpana hingî we giha çiniye piçikekî ko bûye ji bo wî hûn tûj dikin ne wisa? Em dikutin tûj be ji em careke din xar lê dixin bona giha were çinînê. Isa nebe giha nayê çinînê. Em nekutin giha rin nayê çinînê las pîs tê. Ew jî ber zehmetê me nagire. Ez dixwazim tiştekî ew jî bipirsim ji ber ku êdî tirpanê ve zevî çinîn hindik maye. Yanî zêde bîçer doyer hene, bîçer hene. Zêdeyî ev tişt nemane. Tu dikarî behsa mezamê xwe bikî. Çi ne ev na? Yanî ev çi ye? Destê te, tiştê te, dest, tiştê ku ser rûniştî çi ye? Çakûç e, eva hors e ser rûniştime. Em tirpana xwe dikutin vira ciyê bîçerê nîne hinekî kevir tê de heye bîçer nikare lê bixewite. Em tirpanê xwe dikutin van dere em ji tirpana dikutin. Ji tirpanê bi tirpanê nebe vira nayê çinînê bîçer lê naxewite kevir e. Ji bona wê karê jî em tirpanê xwe dikutin, du şilî barî me gihayê xilas nekir. Hewkî gihayê me maye em ê ji wêya xilas kin, paydos kin em ê biçin malê xwe. Belê em dikarin dixwazin te jî hin tiştan bipirsin. Hûn çend roja gihê diçinin, hûn çend kes gihê diçinin, giha îsal çawa ye piçikek dikarî behsa wê tiştî bikî? Giha îsal ziraet eware ye yanî gevşek e tune. Nûn jî tune, şilî tune bû. Cî em bêjin eva çayira par bû ya pênc şeş motora îsal di motorekî du motora yanî zêde tune verimlî nîne îsal. Qitixaye çataneka milyare pere ye îro dewarek ji milyar nîveke. Kîlo gihîşt ava kîlo vî gihayî em bêjin ava giha kîlo ya 5000 6000 e dewarek dikare deh kîlo bixwe. Heta barê şeş heft meha jî xweyî dikî yanî fiyetê xwe dewareke dikarim dibêjim dikarim bibêjim dixwe jî yanî. Ez bawerim îsal Serhedê bi giştî giha kêm e ev jî bandora xwe ser ew ê dike erzaniya heywana dike yan na? Tabî tabî etkî didî. Em ê meriv he bi 20 milyara mal bikire 10 milyarî bide debar bi 10 milyara dikire. Em bêje ew debara erzan biya bi 2 milyar 3 milyar ew alfê malê xwe bikiriya perê xwe dît kar bida mal. Ew etkî didê mal bo wê derê erzan e. Na hevalê me wira rûniştine cixarê vedixwin em em piçikekî ji wan re sohbet bikin. Merheba ji we re jî. Tu jî dikarî piçikekî behsa paletiyê me re bikî? Gundî ne reşberî dikin, tirponî, ekin, molstî îdara xwe dikin. Berê hûn xwarin marina xwe ça dikin, ava we ça dibe, hûn ser bin vê germê de hûn dixebitin, axirî her tim gerek avê çay vexwin, hûn ça dikin, gund we re tê yan xwe dema ku hûn têne bira we re tê? Dûr mesela em xwe re dibin. Cihê nêzîk mesela malê ça me tê, nonê me tê, ava me tê. Em kurê dişxwelin. Belê em me dizanibû ku pale wexta gihê diçinin stran digotin, hevdira laqirdî dikirin, îja diketine pêşberkê yanî yarişmayê. Vê demê jî ew tişt hene yan na? Hene caka hene ew bav kala caka hese dewam dike, laqirdiya jî dikin, kilama jî dê, stran jî dêbijin. Belê. Ê û çaxê em ê niha binihêrin hela hûn dema giha diçinin hûn çi dikin, hûn ça giha diçinin em ê piçikekî we bişopînin. Em tevahî piştre we bişopînin. Wele deşt û zalda lotir datîne Xwedanê xêra tine tevlê evdalê zêlê bavê te moswarê cindî bigre li welat û şaristana ser tiktara bigerîne Belkî dermanê evdalê zêlê bavê te mo ay swarê cindî dîsa ji xwe bibîne Were tev dinyayê ax tev kaliyê. Temaşevanên hêja niha bername me didome. Em rê de rastê çend hev şivanên piçûk hatin. Em niha dixwazin wan şivana re sohbet bikin piçikekî. Kerem kin em tevayî wan re sohbet bikin. Hûn çi dikin vir? Wala em vira pezin. Ve pezin. Er. Ha, pezê kê derên ev na? Wala pezê tambatê ne. Tambatê ne. Er. Hûn li vir şivantiyê dikin? Erê. Em xwe vira tine pez xwe. Em dikarin te nas bikin tu kê yî? Ez İbrahim. Xelqê Tambat. Xelqê Tambatê. Peki hevalê te ez hevalê te jî nas bikim. Merheba ji te re jî. Merheba ez İsmail im. İsmailî. Erê xelqê Tambatê me. Tu kîngê ava şivantiyê dikî li vir? Wala ev çend roj em dikin. Peki te tu diçî meytebê? Na ez pîşê de diçim ez niha naçim. Naçî dema xwe ça derbas dikî tu? Wala xweş e. Xweş e. Ê bi ser hevalê te jî nas bikim. Merheba ji te re. Merheba. Navê te çi bû? Hakan. Hakan. Hakan tu çi dikî? Wala baş im çi bikim. Hûn berxwaniyê dikin li vir? Erê. Xelqê kozê me va de 15 sal çend peza. Qe meyteb nexwendiye. Peki çend peze hene hûn ça diçin piçkek dikarî behsa şivantiyê bikî hûn ça şivantiyê dikin ça gavantiyê dikin berxwaniyê dikin? Zaf xweş e, sar e. Êvarê sar e, şev. Şev sar e, yanî mesela inda dibe gur hene, a ji bo wî. Ewna nebin zaf xweş e. Eh. Peki hûn çend saeta şivantiyê dikin? Hûn sibê zû çenda dest pê dikin, êvarê çenda diqedînin, hûn çend kes in? Têne ber heta danza yekî. Heta wî çaxî be bes dikin. Hele em te jî nas bikin, xort tu kê yî qe? Hele tu jî xwe me re behs bike. Önder, gundê min tam bate ez hatime ve berxa. Hatî be berxa hûn çar hev van berxa dinihêrin tenê? Erê. Peki qe hûn zordariya we çi ye? Yani hûn çi dikin, hûn ça dikin? Dikarim çikekî behsa berxvaniyê bikin? Hûn çend saeta be berxa disekinin? Em hetanê sibeja hetanê yek yekî ana em be berxa dibînin. Berxa baş dibine malê saet sisî ana de tînin. Siyan de tînin. Peki hûn wexta berxvaniyê dikin hûn berxê xwe re xeber didin yan jî berxa re qe strana dibêjin yan jî xwe bi xwe hûn şivantiyê dikin wexta em dizanin şivan her tim hunermendiya şivana jî heye bilûrê dixin strana dibêjin peki hûn jî tiştekî wisa dikarin bikin yan na? Na ew hanê xweş tê dixe. Ew hanê rojda xweş tê dixe. Peki hûn xweş strana dibêjin hûn dixwazin me re stranekî jî bêjin hela? He? Ê kerem ke haydi. Welat berdan hatme ira Bu mesire van neyara Welat berdan hatme ira Bu mesire van neyara Wez aşqê te bûm xayê Te ez îştim li van dera Wez aşqê te bûm xayê Te ez îştim li van dera Neçe neçe guley neçe li van dera roj min açe Neçe neçe xayey neçe li van dera roj min açe û bextê te bûm tey reşe hewa girê gula geşe Bextê te bû tey reşe hewa girê gula geşe. Girtî mame li vê warê bona bejna te û delalê. Girtî mame li vê warê bona bejna te û delalê. Wez aşiqê te bûm xaye û te ez hiştim di van dera. Wez aşiqê te bûm xaye te ez hiştim di van dera. Her bijî ji te re dengê te sax be, pir dengekî te yê xweş heye. Tu kî gava van strana dibêjî? Wala ez zû dibêjim. Zû dibêjî? Evet. Ê baş e hevalê te strana dibêjin yan na? Na. Kes nizane. Rojda xweş dibêje. Rojda xweş dibêje. Evet. Rojda kî ew sa behsa Rojda dike? Wala hanê. Rojda şivantiyê dike yan ew jî hevala we? Na ew hevala me. Ê baş e. Tamam spas dikim ji bo sohbeta we. Mane wez pîr dibê Ay dilê rizê çima tu pîr nabî. Êvarê heyar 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 yarê ax heyarê. Em hatine zozana bûna penîr, pêz didoşin, ber pêz in, ber bexan e. Îşte îşê karê me ew e îşte. Em bûna wî hatine zozana. Malay me ji garisan in. Ji bûna wî ye. Peki hûn çiqa dem zozana disenin? Çend meh zozana kîngê tên kîngê diçine zozana? Piçkekî piçkekî dikarî behsa rojane behsa zozana bikî? Biharî tên sê meha disenin piştî sê meha vedigirine malê xwe. Peki hûn zozana pezê we dewarê we heye yan tune ye? Hûn şîrê wan ça dikin, penêrê wan ça dikin? Piçkekî behsa wan jî me re bike. Şîrê wan heye, şîrê wan heye, penêr digirin, penêr difiroşin, mandilcîn tê penêr dibin. Ha îşte ewa ye. Wisa kînan e. Îşê zozana jî zaten hûn belkî bizanbin. Ha wisa kînan e. Piçkekî behsa zozana bike tu me re zozan piçkekî dewlemend in zozana de gîha heye dewar hene pez hene şîr heye govend hene tişt hene piçkekî behsa wan me re bike. Cêrê wana xweş e, çiya ye, em lê digerin, ber bexan in, dewar jî heye, pêz jî hene. Ha sakî ye îşte îşê zozana jî sakî ye. Dî başqa ew e. Peki hûn her sal têne zozana yan îsal tenê hatine vir? Her sal têne li vir dîsa zozana? Em du sal em têne vê derê de. Em du sala têne vê derê de. Em heft sala jî dertêne zozana, heft sala jî pêz xweyî dikin, heft sala dewara xweyî dikin, bexa xweyî dikin. Peki zozan zozanê we ne yan zozanê hûn kirê dikin, îcarê digirin çi hat be? Em kira dikin. Em kira dikin tênî. Em wisa kina tênî. Gundek in hûn çend kes hatine zozana, malbata we hat zozana yan nehat hûn rojane? Em mala xwe ve tenê tên. Eqreba cînarê me me re nayên. Em eqreba bavê xwe, ciya xwe, xwişkê xwe, birê xwe, jinbirê xwe em wana tên. Em wana tenê têne zozana. Apê min nayên, xalê min nayên. Ewna îşte cînarê me dora me nayên, gundê me nayên. Em tenê tên. Belê hevalên hêja niha em ê biçin palê me li vir dixebitin. Em ê palê xwe re ji piçkekî sohbet bikin de kerem kin em tevahî wan re sohbet bikin. Temaşevanên hêja em niha gundê Tambatê ne. Me hêja çend berxvana ra guftugo kir. Niha jî çend pale li vir hene. Em dixwazin wan pale ra jî piçkekî biaxivin ji ber ku Serhedê dem dema paletiyê ye. Paletî jî Serhedê tiştekî dijwar e. Em niha dixwazin bi tevahî wan re piçikekî sohbet bikin hela paletî çi ye çi nîne bira hevalê me me re bêjin. Baş in. Ez ba ez bawerim hûn paletiyê dikin we îstirahat daye hûn îstirahatê dikin niha. Zarok westiya bûn min bi erebê çû ji wan re çay anî. Belê em dixwazin piçikekî ser paletiyê we re biaxivin em we vir re derbas dibûn me em we dîtin. Hûn dikarin pêşiyê xwe bidine nasîn em we nas bikin hûn kê ne hûn çi ne hûn vira çi dikin paletiyê piçikekî behsa paletiyê. Ez Weysî kurê Muxtar im Fahretîn Qilîç. Xwedê em vira em gihê didirûn em saet şeşa de başlamîş dikin. Em hetanî heftê êvarê dixebitin. Giha jî îsal zêde rind nîne. Xwedê ka û giha jî îsal miletê me hinekî biha kirine. Ya kîloyî birine dexistine mêlûnekî. Miletê feqîr jî hinekî nikarin ji xwe re bistînin. Ev jî palê piçûk in ez bawer im cewa rûniştine. Heva Necîb e, heva Hatîb e, heva jî Muhammed e, heva Melîk e. Heva temam neviyê Muxtar in. Belê maşallah zêde ne neviyê Muxtar. Gijî dişibine hevdu. Pekî yanî paletî kîngê dest pê dike, kîngê diqede, hûn çi dikin, giha dirûn çawa ye, ça nîne, îsal giha ça ne dikarî piçkekî behs bikî? Xwedê ji te razî be giha îsal zêde rind nîne weke par. Yanî milet kîla kayê kîla gihê biriye dextiye mêlûnekî. Ya miletê feqîr ji xwe re nikarin yanî milet nikarin bistînin. Paletiya me jî em ji xwe saet şeşa de başlamiş dikin hetanî heftê êvarê em dixebitin. Peki hûn gişk tirpanê lê dixin yan hinek tirmixê hinek dirganê hinek tirpanê? Birakî me heye eva motorê dudrû Xwedê eva ev zarokê holê na jî em yek dirgan dike yek tirmix dike yek jî dipêçe bi tirmixê a Xwedê ew e. Em dikarin were jî piçkekî xeber din hûn çi dikin? Murad Murad kîjan e? Murad Murad tu dikarî piçkekî behsa xebata xwe bikî tu çi dikî li vir? Ez tirmixê dikim. Emrê te jî biçûk e tu çi dikî li vir? Ez tirmixê dikim. Tirmixê dikî? Pekî maaşê te didin, perê te didin, pera distînî yan nastînî, kê te dide xebatê piçkekî behsa wê bike. Min de xebatê ez pere nastînim. Çima meriv ku xebitî, meriv ku ked da gerek heqê xwe jî bistîne. Keda me ye. Keda me ye. Pekî piçkekî tu ber tavê sekinî ha se çavê te sor bûne. Tu aciz nabî qe nawestî. Ez diwestim. Ez pala çay tînim. Em dîsa bizvirne te tu dixwazî yanî hûn vê gihayê çi diçinin berê bîçerdöwer hebûn, tirmix hebûn, dirgan hene hûn behsa çi dikin yanî tirpanê. Tirpana bi desta ve didirûtin, tirpanê desta hebûn. Pêva dirûtin îja eva dî çend sal e motor deketiye bi eva bi tirpana motorê didirûn. Bi ewê didirûn. Bi bala biçerê bi ewê didirûn. A xwedê yanî êdî evala ew bûne yanî. Yanî evala ew tirpanê desta êdî rabûne. Êdî bi motorê didirûn. Hûn jî niha motorê didirûn ne wisa? Motorê ve didirûn. Berê bi desta ve didirûtin. Mesela pale hebûn, mesela her malekî belkî 10 pale, 15 palî wî çêdibûn. Niha tiştekî sadî çênabe. Mesela eva çend sal e edî bi motorê ve didirûn, em zarok jî em tapûla dikin, tirmixê dikin, dipêçin, paşê jî dine konteynê. Îca ew ew ku dibe ka dine heywan da. Peki heywanê wen hene yan hûn giha piştrî piştî didirûn difiroşin ça dikin? Nexwedê ev gihayê mesela niha eva giha anca têra me nayê em anca dine pez dine dewara yanî wisa kî. Peki piştî gihadirûnê ez bawer im nondirûn heye. Non kîngê dest pê dike hûn ê kîngê dest bi çinîna nan bikin? Wala xwedê mesela niha ku giha miha xilas be hetanî sona vê mehê hê bikeve meha rojiyê de dî başa min jî ceh kin başa min jî genim kin kirik kin ew e yanî. Ew ê hetanî sola sekîzincî ayê xilas dibe. Temamî partos dibe. Min got hûn ez barim qedera danzdeh saeta sibê zû zû radibin dest bi çinînê dikin heya êvarê. Piçkekî zor nabe yanî ber tavê xebat piçkekî zor e. Mesela şilî çêdibe. Seba em dibê bira meho nebe. Hoca ku şilî çêdibe giha tamam meho dibe. Em jî bo wê hinekî zûka radibin. Em zû ve radibin em dibin bira yanî eva îşê hanê were qedand. Em spas dikin. Quwet be ji we re. Nûrê dibe salihane bila dilê min dinyayê qetirîne wayê salihane. Ay pisma mala Nerabe malik mala mîlatê la wela wela. Wele xwedanî xêra li gundê me tinîne çewa desê Salihim xistindarî kelemça Diyar ya Diyarbekira şewitî dikudîne Divê wezê têlê li ser têlê bişidînim Wezê Salihê xweş hepsa cimhuriyetê bi zor derîne We em Salihana Ay pisma mala. Derabej emrê xwe me 14 saliya la la la. Nûre dibe Saliho rebena wezê îro Diyarbekira şewtî li têlê xêwe Saliho la û kura mola. Temaşevanên hêja bernama me ger û geş berdewam dike. Em niha zinarê Muradê ne. Vira qanyoneke xwezayî ye. Bi rastî cihekî pir jî pir jî xweş e. Ev qanyon nêzî 7-8 kîlometre dirêjaya xwe heye. Her bilindaya wan 50-60 metre ye. Li vir hem Murad diherike hem jî du aliyê wî wek mînanî taybetî diwar çêkirine. Vira gol hene, gola Ximşo heye, wek mînanî Sulav van dera heye. Em niha tevahî van dîmena binhêrin hela çiqas xweş e. Gera me di qanyona Giyadînê berdewam dike. Em niha du hev berfan hene em dixwazin wan re piçikekî sohbet bikin. Merheba ji we re. Hûn çi dikin li vir? Tişte berpêz e. Erê wele. Baş e vira ciyekî xweş e ez bawerim gihayî jî pir xweş e. Hûn pezê xwe vira diçêrînin ez bawerim. Em vira diçêrînin vira diçe wan li wanê tê bi ser vira re köprüya re diçe tê. Daha ew e çi bêjin ha. Çend pezê we heye hûn çend saeta berxvaniyê dikin? Xwedê avê 200 pezê me heye. Anê sibû nîro diçe çolê sibû zû dîsa tê. Yanî êvarê guher re dibîne. Şevîna dibîne yanî. Hûn şev jî dimînin yan tenê bi roj? Em şev jî dibînin eynî çolê şev dibînin. Em şev dibînin sibî zû têne malê. Hewa sar e, baran tê, ca we tişte tune hûn ha şil nabin ku baran dubare yan jî zîpik hebe. Em şil dibin em lê şil nabin. Em wisa şil bûn şek ecayîb. Erê wele em şil bûn. Çima hûn tedbîrê xwe nagirin em kulav mulav ye nabînin? Niha paşê yê me re mîne. Yê paşê yê me pez bir, niha şivanê me re hal dimîne. Ev pez pezê we yan hûn Yê me malê bi xwe. Ê berê, bereket be rêya we dûr ez bawerim xatirê we xwe baş binêrin. Bernama me Ger û Geş Gîhadînê berdewam dike. Em niha hatine kanyonên Gîhadînê. Niha çend ciwan li vir mesiya digirin. Em ê tevahê biçin hela ew ça mesiya digirin em ê wana bibînin. Kula dilê min welat kesera dilê min welat Avê avêt rohilat wexta şixul û xebat Avê avêt rohilat wexta şixul û xebat. Merheba ji we re. Hûn çi dikin li vir? Masî digirin. Masî vê ava şêlû da masî tê girtin ya? Eh. Me dê 18 hev girt. 18 hev masî. Eh. Masiyê vê Muradê mezin dibin yan piçûk in? Mezin. Peki hûn çi dikin masiya digirin vira difiroşin yan xwe dibine malê dixwin ça dikin? Dixwin. Hele tu jî hawere tu jî hawere. Em tevayî xeber bin piçkekî. Piçkekî behsa masîgiriya xwe bikin. Hûn çi dikin? Çi va masiyê digirin? Ça digirin? Royê çend kîloya digirin? Em pê tûrê dawêjin dayîne hinda köpriyê lê didin têne jêrê dihewî yekî digirin. Peki tu jî alîkariya wî dikî yan? Eh. Masiyê vir axirî vir re çi dibêjin? Ev kîjan çem e? Navê vî çemî çi ye? Vê şêliyê de masî masiyê vir çan in? Tema wan çan e? Piçkekî behsa wî bikin. Tema wan xweş e. Navê vî Muradê jî Murad e zat. Çemê Muradê ye. Eh. Kanîketan jî heye. Kanîketan. Ew çi ye? Dikarî behsa wî jî me re bikî? Em diçin ew jî mûtanê wî ye xinda xestiye. Bin tara xestiye wira mesî me dê 18 hev girt. Me îro got em wene vira çika vira çane. We qey îro vir mesî girtin yan na? Na. Peki hûn heta saet çenda mesiya digirin? Çend saeta mesiya digirin? Di sê saeta falan em digirin. Sê saeta? He. Ê baş e, were quwet be, bereket be. Belê temaşevanên hêja em vê heftê ji Gîhadînê geriyan, Gîhadîn, germavê Gîhadîn û qanyonên Gîhadînê geriyan. Em niha hatine dawiya bernama xwe, em niha bernama xwe bi dîmenên qanyonên diqedînin. Heya heftekî din bimînin nav xêr û xweşiyê de.